Li bajarê Qamişlo jimareke mezin ji zarokên temen biçûk tevl û hezkirina wan ji dibistanên wan re lê ew neçar bûne ku berê xwe bidine kar û dûrî xwendina xwe bikevin ji ber zehmetiya jiyanê û buhabûna pêdiviyan. Bû sê salên me ji nan de dişixulin, ji mecbûriyê em hatin nan dişixulîn û nedixwestin ez ji medreseyê derkevim. Ax çi em ji medreseyê ji mecbûriyê em hatin nan dişixulîn. Tariq yek ji wan zarokên karker e ku zêdî du kîlometran dûrî dikanê dikeve da ku xwestekin malan ji şînahiyê û fêkî bigihîne wan. Xelkê dawa xidra becan û sor xiyar wana kê sêv fêkî dawê dikênê dî ez ji war dibim mal ku malê dûr be ez bisikilê ji war dibim û ez dirim ber derê wa pereyê min didin min û ez têm. Her kes dema ku zarok be hêviyê wî hene. Her wiha ev zarokên karker hêvî dikirin ku di siberoja xwe de bibine bizîşk, lê diyar e ew hêviyên wan bi cîh nehatin. Wexta bi çûçik bûm dixwest bibim dextor. Bes wela mîşet biha bûye û bayê min jî tenê nikare me xwedî bike ew jî hatim sîna ji bo alî bayê xwe bike. Zarokên Rojava bi zarokiya xwe şa nebûn, çimkî ew ji dibistan û xwendinê bê par mane û zehmetiya jiyanê ew birine warekî zêdî hêz û temenê wan. Zehmetiya jiyanê û buhabûna pêdiviyan zarok neçar kirin ku dûrî dibistanên xwe bikevin da ku karibin alîkariyê bi malbatên xwe re bikin. Lê gelo dema ku ev zarok mezin bibin wê nerîna wan ji pêşeroja wan re çi be? Xunav Îsa Rûdaw, Qamiş.